Ala Barzan piştî ku Serokê Herêma Kurdistanê gehîştiye Enqera û digel Wezîrê Dervê Tirkiyeyê Mewlûd Çavuşoglu kombûn encam dayî, biryar e digel Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan jî kombûnê li dar bixe. Diyar e hevkarên din dibêjin niha ev kombûn hatiye lidarxistin û di navbera Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiye her wisa Serokê Herêma Kurdistanê Kombûna fermî hatiye lidarxistin û encamdan. Sebaret bi serdana Serokê Herêma Kurdistanê ji bo Tirkiye û dengvedana vê serdanê di nava mîdya û welatiyên Tirkiye de me divêt bizanîn hevkarê me çi zanyariyek li cem hene. Mihemed Sanrî li Stenbolê bi me re ye. Mihemed silav li te bin. Bo me bêje serdana Serokê Herêma Kurdistanê û Ji bo Tirkiyeyê û danîştin û rûniştin digel gewreberpirs û mezineberpirsên Tirkiyeyê bi taybet Serokkomarê Tirkiye, Wezîrê Derveyê Tirkiyeyê çi deng vedanek di nava Tirkiyeyê de hebûwe, mîdyayên Tirkiye çawa behsê vê serdanê dikin, kerem bike zanyarî li cem te ne. Ev dema te baş. Bi rastî min divê ez piçekê behsa dema vê serdanê bikim. Dema vê serdanê demek wisa de ku germ û guriyek û girjiyek mezin nêbeyna Tirkiye û hem cîranên wê yên Ewropa de nemaze mesela Fransayê de girjiyek mezin daye rûdan. Ev girjiya mezin ya nêbeyna Tirkiye û Fransayê de divê em bizanin ne tenê di rojhilatê Derya Spî ye. Ji Nîjerya, Tunusê heya Etopya, Sûdan û Somaliyê bigire ev başûr û rojhilatê Afrîkayê cihek yê Fransa ye hem ji aliyê ticarî û hem ji aliyê ewlekariyê ve van salê vas di sê salê dawiyê de helmetek mezin ya Tirkiye li vê navçeyê heye. û ji adî tir ji divê em bizanin li Bakurê yanî Rojavayê Sûriyeyê ji Fransa helwestek pir eşkere bû Kurda nîşan dide bû piştgiriya we. Her berî du roja ji wek we ji îşaret pê kir Serokê Fransayê Emmanuel Macron li Bexdayê hevdîtin digel rêzdar Neçîrvan Barzanî Serokê Kurdistanê pêk anî yanî di asteyek global û jeopolîtîk de divê em divê vî wêneyî binêrin. Helbet ev ev seredan ji nişka ve hat kirin û wesa diyar e ku li ser daxwaza Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ev hevpeyvîn ev hevdîtin pêk hat. Xalek dî divê ez îşaret pê bikim dema ku vê sibehê wevdeya şandeya Kurdistanê ya digel ya dibin pêş serokatiya Nêçîrvan Barzanî de digel Mewlûd Çavuşoğlu rûniştî ji ber ku her dema şandeyeke Kurdistanê tê Tirkiye ji aliyê sembolîk ve tê pirsîn gelo ka alaya Kurdistanê di wê hevdîtinê de hebû an tune bû. Alaya Kurdistanê li ser maseyê Çavuşoğlu hevdîtina Çavuşoğlu digel Serokê Kurdistanê li wê de raxistî bû. Îca ji aliyê asteyên navxweyî ve jî divê em baş bizanin welatê ku herî cîran û herî nêzîkî Tirkiye ji aliyê aborî ve, ji aliyê ewlekariyê ve û ji aliyê seqamgiriyê ve Kurdistan e, Herêma Kurdistanê ye. Bi Herêma Kurdistanê, bi seqamgiriya Herêma Kurdistanê û bi piştgiriya navneteweyî ya bo wê derê Êraq ji xwe li gel yek digire. Ne tenê karîgeriya rola Kurdistanê û karîgeriya Kurdistanê li ser Iraqê bilêt heman wextê de digel cîranek diyê Tirkiye û Rojavayê Kurdistanê Sûriye jî dike. Di heman wextê de parastina navxweyî de jî weke wek her kes dizane girseyek herî zêde ya Kurda li Bakurê Kurdistanê û heya niha kêşeya Kurd li Bakurê Kurdistanê jî bi ti şêweyî çareser nebûye. Îca ji asteyê komelgehî ve tu bêjî, ji asteyê ticarî ve û ji asteyê hevkariya enerjiyê û danûstandina aborî ve tu ji kî asteyî ve lê dinêrî binêre pêwendiyên Tirkiye û pêwîstiya Tirkiye digel Kurdistanê pêwendiyek ya bi vê nevê ye ya mecbûrî ye, pêwendiyek ya siyaseta reel an jî jê re dibêjin reel polîtîk e. Lê mixabin di van salên dawiyê de hikûmeta Tirkiye koalîsyonek digel nîjadperestên Tirkiye çêkiriye ku vê rastiyê piştguh dike. Lê rojeke nêzîk an direng divê Tirkiye bigere ser vê rastiya realîteya ku Kurdistan. Hem ji aliyê sektora ewlekariyê ve hem ji aliyê sektora aboriyê ve hem ji aliyê sektora enerjiyê ve û hem jî ji astê hemû herêmê ve û ji astê global yê wek min got bo nimûne rolê Fransa wek her kes zane dewletek ya endama Konseya Ewlekariya Netewên Yekbûye yanî rolekî wê yê global û zilhêz heye. Ne tenê Fransa di heman aresteyî de Amerîka zilhêzeke dî mezin ya seranserî dinyayê ew jî di aresteyê xwe de girîngiyek pir mezin dide rol û karîgeriya Herêma Kurdistanê. Ne tenê Amerîka, Rûsya jî di heman aresteya Rojhilata Navê de wê girîngiyê bo rol û karîgeriya Kurdistanê dibîne. Lê wek min got sebeba ku ev sê ji piştî referandûmê heya niha piçeke peywendiyên Tirkiye û Kurdistanê alûz bûne ev ji sedema nêrîna Tirkiye ya îrasyonel e, nêrîna Tirkiye ya nasyonalîst e ku gotinek Tirkiyeyê dibêjin ku hevalê xwe bo min bêje dê ji te re bêjim tu kî. Recep Tayyip Erdogan sê çar sal e hevkarî digel keseke û wisa kiriye ku Partiya Nîjadperest MHP her hebûna Kurda qebûl nake. Îcar ji bo wê çendê yanî zû an direng divê Tirkiye vegere ser siyaseta rast, siyaseta reel polîtîk berjewendiyê wê çendê de ye ku bi her aresteyî de pêwendiyê xwe digel Kurdistanê xweş bike û baş bike û pêş bixe ji bo hem aramiya navxweyî hem seqamgiriya navxweyî û hem jî demokratîzebûna navxweyî ya Tirkiye bixwe û hem jî ji bo başkirina rewşa aboriya Tirkiyeyê wek tê zanîn rewşa aboriya Tirkiyeyê xirab e astê wên bo pîvanên demokrasiyê pir têkçûye digel cîranên xwe hemûya tu cîranekê Tirkiyeyê digel li aştî û aramiyê de tunîne digel hemûya di şerî de û karê leşkerkêşiyê de ye jî. Ev rewş ne rewşek wisa ye ku bikare berdewam bike bo normalkirina vê hemûyê ya ku Tirkiye digel cîranê xwe baş bibe pêngava pêşî ye ew e ku digel Kurdistanê baş bibe û têkiliyek normal û çend aliyê aborî û aliyê însanî û aliyê jeopolîtîk û aliyê enerjiyê de pêk bîne. Belê heger pirsa te hebû dikarim dewam bikim. Belê. Belê. Hevkar û nûçegihanê me Mihemed Sanrî li Stenbolê li welatê Tirkiye tu bi me re bûyî. Di encama hebûna her zanyariyeka nû em ê bêne cem te û zanyariya ji te werbigirîn. Gelek spas.